Newaf Xelîl berpirsê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Almanya ji bajarê Bochum li gel min e. Kek Newaf bi xêr hatî. Ev çend roj in em behsa Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştimanî ya Sûriyê dikin. Kurd nehatine dawetkirin. Yanî ne ENKS'ê, ne MSD'ê, ne jî partiyên PYNK'ê yan PYD'ê. Kurd wê çi bikin li gor nerîna te li hemberî vê helwesta Komîteya Amadekar ji bo nedawetkirina wan? Dem baş ji bo te û ji bo hemû temaşevan Rûdaw. Ne tenê vê mijarê ez wilo bi lez bêjim, hikûmeta Colanî anîn Şamê bû hikûmeta Ehmed Şera, 18 grûbên çekdar ji astê zêdî 100 grûbî hatin rûniştin gotin Xwedê giravî me te kir serokê Sûrî, wî jî dora got ev grûb hatin helkirin û ew grûb xwe rastî nehatin helkirin ji ber heta niha Hêza ku êrîşî Bakur Rojhilatê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê dike bi navê Artêşa Niştimanî hîn jî li ser kar e û wî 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 tiştê heyî dike. Di nav wa grûba de jî di doj wa hatine sizakirin ji aliyê xezîneya Emrîkî de weke Ebû Emşa û ew grûbê pê re. Piştî wê gavin de hatin avêtin. Destpêkê gotin hilbijartin wê çar sala çêbibin, ana dibêjin pênc sala, dibê wê destûrê Sûrî sê sala çêbibe. Êdî ev di felsefeya grûbên cîhadî de ginha dixwazin bêjin em nema ew in. Ev dema temkînê ye yanî em karibin gava bavêjin. Niha hewldan dikin, gotinên xwe ji di vir re dibêjin, dera dir dibêjin, dora di bin re jî gefa dixwin û em dibînin ji Şamê kampanya êrîşa û reşkirinê tên kirin. Ev ne Bê izna hikûmeta Colanî ne û ew hikûmeta çêbûyî jî tiştê balkêş e çar kes ji bajarokekî ne ji Hilfaya ne pirê Sûriya xwe jî bîra lê nebîstine. Çima ana ev tê kirin? Ev niha kê ev ev lijne daniye? Dîsa şer'a weke ew grûba û çiro kirin serok şer'a heft kes danîne, jinik mesîhî jî navê hind qebawat xistiye nav vê grûbê de û berpirsê wê dijayetiyekî bêhempa li hemberî Kurda dike. Yanî Hesen Dixêm ê berê tiştekî nemayî li ser Hemed Colanî negotiye ana ew bûyî berdevk û ana ew dibêje dibê me kê bînin kê neynin. Wê ne Kurd tenê nerazî ne, Kurd jî nerazî ne û hemû hêzên Sûrî bi giştî nerazî ne. Yanî yek alî tenê razî ye kesê bi Colanî re yan jî Ehmed Şer re bi aliyê hişmendî di ji aliyê îdeolojî di pêv girêdayî razî ne û kesê keysperest Êk bercewendiya wa tê de ye. Kî ji ber avê, kî sahil heye, kî Swêd heye. Baş kak kak Newaf mesela Kurd niha li derve ne. Lê ev di encamê de ev dît be kongreyeke Kurd tamam îtîrafê pê nakin, wê ne rewa ye, nûnertiya pêkhateyan û nûnertiya me nake lê di encamê de ev ê îtîrafê bistîne yanî. Wê dinya îtîrafê vê vê kongreyê bike. Kurd li derve namînin yanî wek nerîna te wê Kurd li derveyî vê meydanê nemînin eger neçin nava kongreyê? Cudabûna rewşa Kurdayî niha û berî sed salî wextê Komara Tirkî çêbû, Kurd bi xwe ketin nava şer de. Ne bi navê sazîkê ketin nava şer de, ne bi navê keyanekî siyasî leşkerî ketin şer de. Wek kesayetî, wek ol, wek eşîr gotin Çend tişt Mistefa Kemal Cewar gotin hûn ê jî bibin şirîkê komarê Xwedê giravî û dawî de her tişt bi dawî bû û piştî piştî bi dawî jî bû êdî dest bi qirkirinê bû û ji xwe wek îro gerek em vê jî bi rêzdarî bîr bînin wek îro berî sed salî serhildana Şêx Seîd dest pê bû û wek îro berî sed salî jî bi zanebûn Rêzdar Ocalan jî di di encama kompleyekê navnetewî de hat girtin. Berî sed salî wek îro 15 Sibatê. Cudabûn çi di vê demê de? Berî sed, berî 26 salan, ne sed salî. Ne a a Birêz Ocalan berî 26 salan. A a Şêx Seîd ji ber roja girtina Birêz Ocalan di roja girtina Şêx Seîd de bû û roja biryara darvekirinê jî di roja di roja darvekirina Şêx Seîd de bû. Cudabûn çi ye? Cudabûn tiştê me bihîst di Fransa serokê serokê Fransî çawa bi bi Şêbanî û bi bi dinyayê re axivî û gotin bêguman ji hikûmeta Ehmed Şera re bûn. Çawa gerek danûstandin bi Kurd ne ser piya bana û ev hêza leşkerî tune ba, ev rêvebirî tune ba, ji xwe wek carê dil me bihata zanê. Yan jî em bêjin ne gelekî gelekî dûr wextê Hafiz hat ser desthilatdariyê dîsa wî jî înqilabek eskerî li hevalê xwe kir bê xwîn û dest pê kir komîtak danî, komîte jî perleman çêkir û perleman jî her tiştê Esed got pêk hat. Yanî dîrok bi rengekê xwe du xwe dubare dike li Şamê. Lê dîroka wê dubare nebe, dîroka Kurda û pêkhateyê din e. Wê demê Kurd naçin kek baş e. Wê demê Kurd bi vî rengî dimînin yanî Pêwîst nake biçin Şamê, li gel Şamê dî. di nava vê sîstema nû ya Sûriyê de cih bigirin? Di serê vê cemaetê de em dixwazin demê bi kar bînin û piştî wê jî em karibin zextê li wan bikin û yanî hêzên navnetewî jî em li aliyê xwe bigirin û ev ê pêk neyê. Ne ji ber giş Kurda tê hezkirin ya nayê hezkirin, ji ber ku Kurd li ser nigane û îro jî Rêborin got yanî êk bûyîne di Wizareta Derve de ev şerê li dijî DAIŞ'ê gerek dewam bike û sistbûna şer li hemberî DAIŞ'ê kare bibe sedemê ji nû de zindîkirina wan a. Di aliyê siyasî de jî Kurd hene, di aliyê leşkerî jî Kurd hene. Ne ne yanî wekî gelek diyar e asta têkiliya di di asta navnetewî de û di asta hundir de jî. Ana kesê ki di hundirê Sûrî de bercewendiyê wa û Kurda li hev rastên gelek in. Yanî ne aliyek tenê ye. Heta kesê Sunnî jî bêjin. Yanî zimanê nihê bi Sûrî daxivin ne hemû Sunnî jî bi Ehmedê Şera re ne û ne hemû Sunnî jî bi Heyet Tehrîr Şam û va grûba re ne. Heta niha Rical Kerame çekê xwe dananîn ê ê Swêda. Heta niha heta ê Der'a jî tevlî va grûbên çekdar nebûn û bi dehê grûbê çekdar dijane. Wê Kurd çi bikin? Ji xwe gerekê dest bê kirin mesela yekrêziya Kurdî û ev mesela ji xwe ene kese jî taliya wek bê berî îtîlaf xwe hel bike ji nava îtîlafê jî derket û aliyê din jî hene aliyê ku xwe nêzîk dikin dibînin di Qesed de û di rêveberiya xweser de yanî karibin palpiştek ji wan re da ku karibin bandorekê li hikûmeta navendî ya Şamê bikin. Yan jî wê cudabûn tune be. Berê Partiya Be'es ku bi navê nijadperestiya Erebî yan jî bi nijadperestiya Erebî desthilatdarî dikir, vê carê ev jî wê grûbên Îslamî yan cîhadî wê bi rengekî di bêjin em ê vî deverê hukum bikin û em giş birê hev in û an ev gotin bibîzin em giş birê hev in û pirsgirêka me Kurdar tune. Li Îranê jî Xumênî digot pirsgirêka me Kurdar tune lê Kurd dar vedikirin û bi dû ket heta gi Doktor Qasimlo li Viyenayê şehîd xist. Li Iraqê jî Saddam çendek birbûn cem xwe digot otonomî em ê bidin wan. Li Bakurê Kurdistanê jî AKP û berê AKP jî çend datanî cem xwe digot va ev nûnerê Kurdan e yan jî carê ana jî dibêjin va Kurd ê bastê xwe Kurd di parleman de hene. Ew dîrok nema dubare dibe. Ji ber ku Kurd hene û ji ber hêzekî leşkerî bi deh hezara ji Kurd û Ereba jî pêk tê û ji ber ku rewşa dîro rewşa rewşa navnetewî jî wê rê nediwana. Ana hêza Qesed ew hêza garantor a karê karîbû û hîn dikare ku şer li beramberî terorê dewam bike. Ji bo re jî ev hêza leşkerî gerekî ji ji hesabên siyasî ê hemû aliya derkeve. Ew vê deverê diparêze û ew palpiştê gi proje û programên siyasî ê dikare wextê gi herin Şamê zanibin zêdî 100,000 keç û xortê Kurd û Ereb jî pişt wan ê ji bo karibin wa xweste ku daxwazê xwe biçespînin destûra Sûrî bingehî ya pêşerojê de. Gelekî spas mala te ava. Newaf Xelîl berpirsê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Almanya ji Bochum.